Guhdar û bînerên me li ser asoyên serkeftina danûstandinên Kurdî Kurdî hevdemê binpêkirinên PYD'ê û bêdengiya Mezlûm Kobanî. Ez ê niha berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Şelal Gedo, serkirdeyê ENKS'ê her wiha sekreterê Partiya Çep ya Demokratê Kurdî li Sûriyê ku niha bi min re ye li stûdyoya Rêbaz. Birêz Şelal silav û rêz, hevdema te baş be. Destpêkê de tu çawa dûrûya di navbera daxuyaniya PYNK'ê û kiryarên PYD'ê li ser erdê dixwîne. Mebesta min ku PYD hêza sereke ye di PYNK'ê de lê gotinên di daxuyaniyê de bi cî nake. Jixwe ev mesela di rûbûna wa hişt ku diyaloga kurdî-kurdî ev serê çarpênc meha biweste û bisekinê yanî. Ji aliyekî di rageyandin dibêjin ser sera ser çava ji raya giştî re. Em hazir in ji bo danûstandinê, em hadir in ji bo diyalogê, em hazir in ji bo guftûgoyê û aliyê din kiryarê wa tu dinere baregê me dişewitandin, mamoste digirtin, çalakvanê me dikirin hepsadê, pêşmergê me îhane dikirin, tiştek nema gi di enekesê nedikirin û di miletê kurd û qediya kurdî de nedikirin. Evan kiryarê wa û evan dirûbûna wa dest pê kir ji wextê ku hilbijartinê Emerîka serokatiya Emerîka dest pê kir. Wextê ku tîma Emerîka ji deverê çû berê xwe da Emerîka, berê xwe da Tirkiye çûn Emerîka, ewan dest pê kir bi alîkî ji xelkê re digot em hazir in û ji aliyê dî jî kiryarê wa me dî û raya giştî tevî dî bê çi dikin di serê xelkê de û çi dikin ji Kurd a û çi dikin ji ENKS'ê û çi nakin. Anhaka hinekî fişara Emerîka carek di xurtir bûye li ser wa û tîma Emerîkî hatî deverê û dixwazin ku carek di diyalog dest pê bike. An hatin nere tesrîhatê wa carek di mutenaqid in. Yanî berêz Mezlûm ew ê xwediyê yek ji wan ê ku xwe dike xwediyê destpêşxerî yê û yek ji wan ê ku xwe dike garantor damin jî ji bo îtîfaqiyê yanî xwe dike daminê PYD'ê. Ge ew kefîlê wan e wek ew dibêjin lê tesrîhatî xwe jî mutenaqid in yanî. Berî du roja sê roja berî kêmî heftiyekê Berêz Mezlûm got ku ê me em ê yekitiya Kurda û diyalogê dest pê bikin û temam bikin bi enekesê yan bêyî enekesê. Dû re piştî bi rojekê du roja tesrîha xwe tedîl kir tişkî din got got na em dixwazin gi PNK'ê û ENKS'ê carek di dest bi guftûgoyê dest bi hîwarê bikin. Yanî ev vir tesaulekê tesaulê dikim û berî çend rojekî ser ragihandin me behs kir. Yanî wê çawa bî ENKS'ê wê musalaha kurdî kurdî çi bû wê diyalogê bi kêr bikin wê bi xwe re bikin. Keskî din tune ye yanî. Li Rojavayê Kurdistanê du teref in mîdya. Piştî van gotinên Mezlûm Kobanê ku tê de gotibû danûstandin bi enekesiyan pê enekesiyê wê ser bikevin, nûçeyek hat belavkirin ku ev nûçe ne li yanî Mezlûm Kobanê negotiye. Ev yek rast e yan ne? Yan tu dibêje Mezlûm Kobanê gotiye û piştî wê helwêsta xwe guhertiye? Ez dibê belkî Mezlûm Kobanê got û destpêkê li ser zimanê Emerîkiyan neqil kirin. Gotin Emerîkan e wisa gotiye. Me weko enekesê enkar kir. Û me zanîbû ku Amerîka negotî û ti belge jî tune bûn ti delail ku Amerîka wilo gotî yanî. Lê diyar e ku Mezlûm gotibû û bi dû Mezlûm de hinek partiyê PNK'ê jî gotin yanî û hinek kesê wa ser ragihandin derketin û ev mesele wekî dibê dubare kirin. Anhaka hêdî hêdî teracuê dikin ji wan tesrîhata ji wan ewa ew ku fişara Amerîkî cidî li ser wan hene. Heta Amerîkiya berî du roja behs kirin û tesrîh dan, gotin meselê rageyandin û teraşuqa îlamî divê ku bes bibe, divê ku biweste, divê ku bisekine. Di baweriya min de ev e sirra ku tesrîhatê wa an heta û şerê wa îlamî hêdî hêdî kiz bûye û sekinî. Ew ku Amerîkî bi berdewamî fişarê xelkê li wan nekin, ew bê guman nayên ber ti hîwarê û ne di îdeolojiya wa û siyaseta wa û nirînê wa de yê. Gi guftûgoyê û hîwarê bi kesekê bikin ev partî ye. Yanî anha em dibînin li Kurdistana Bakur nimûne ev zêdî 40 salê vê partiyê dirust bûye, ava bûye Partiya Karkerê Kurdistanê û lê guftûgo û hîwar rojekê bi kesekê nekiriye bi etrafên tevgera Kurdî li Kurdistana Bakur. Bêguman xelk hemû tune kirin. Yanî berî ku pkk çêbû û daha partî hebûn li Kurdistana Bakur û kar û barê xwe dikirin. Û berî ku pkk hebû bi daha şoreş jî li dîrokê Li Kurdistana Bakur her encam dan û çêbûn û giyan ber necah û giyan ber ewê. Û dîrok dewlemend bi va mesela dîroka Kurd û Kurdistanê bi taybetî li Kurdistana Bakur. Lê ewana wextê ku hatin yanî qeder el îmkan tiştê ku welatê dixwazin wê dîrokê jî bimînin û dixwazin xwe bidin pêş. Bêtir xwe têkin meşheda siyasî de. Her li Rojavayê Kurdistanê jî ev muhawelat yanî li ba wan hin li ber ginerîna wa îdeolojiya wa wilo yê Lê qeweta enekesê û bi miletê kurd bi wê şêweyê ha xwe dide dora enekesê nikarin enekesê tecahul bikin ne ew û ne dostên wan nav dewletê. Birêz Şelal, te di gotinên xwe de te behsa PKK'ê kir. Tu dibîne ku PYD hemû girêdaye PKK'ê ve? Ne ez dibêjim û ne ez dibînim yanî ew ya waqiek e. Ew ya dûr medresake îdeolojiyeke ew bi xwe dibêjin. A dîtir yanî anha ku her Rojavayê Kurdistanê li hemû şar û gundê Kurda û deverê ew lê deselatin yanî hemû diyar e eşkere dikin ban dikin dibêjin em cizek in beşek in ji PKK di xîtaba xwe de bi resmên ku li devera da dilqînin û li bi rayatê xwe bi elamê xwe bi ewê xwe bi hemû tiştê xwe yanî kesek nikare bêje evana ne beşek in ji PKK yan îdeolojiya û PKK ne yek e. Yanî me teva dî berî çend rojekî wextê giya da birêz Ocalan bo avgirtina wî bi deha xwepêşandan li hemû şar û gundê Kurda bi dehhezara xelk beşdar tê dikir û ew wa xelka derdixwin û û melafîtê wa û nivîsandinê wa li ser rageyandinê xelkê hema dî yanî neke eva ya tişteke min keşif kiriye ya te keşif kiriye ya filan wesîla rageyandin dibêje ew her du cî bi hev girêdayî ne bi rastî yanî û Di wek em dizanin ku PYD hêzeke sereke ye di PYNKê de. Wek em dizanin jî ku niha te got PYD jî û tu dibêje hemû xelk jî dibêje girêdaye PKKê ve. Lê gelo ENKSê çawa dikare danûstandinê PYNKê PYNKê re bike hevdemê ku yek ji şert û mercên ENKSê ew e ku pkk ji Rojavayê Kurdistanê derkeve? P yanî ENKSê her pabendê pêş destpêşxêriya Frensî ye ew e asasê vê diyalogê. Gijwêna dest pê kiriye û întîlaq kiriye. Anhaka Amerîkan wek ku em tev dizanin ew in ê ku îşrafê li vê hîwarê dikin û ew in ê ku ev hîwar dibin ewa wa de diçe û tê. Yanî ê me weko enekesê em beşek in ji destpêka şoreşê di heya niha bi rastî ji bazarên navdewletî. Wextê ku dewletên alemê, ê dostên gelanê Sûriya, ê dostên xelkê Sûriya gihatin opozisyona Sûriya teşkîl kirin, îtîlaf û duwêr heyat tefawud û duwêr komîta destûrî, enekesê ji bîr nekirin yanî enekesê daîmen bû beşek ji van ewa û heta niha jî berdewam e di vê meselê de. Ê me wextê ku dostê me dewletê ku ku Amerîka anhaka ew îdara vê hîwarê dike, vê guftûgoyê dike û bi piştgêriya hikûmeta Herêma Kurdistanê ge ev di dostê me îstratîcî ne û welatekî weko Fransa jî erweha û Berîtanya û Almanya em bê guman yanî em mecbûr in vê hîwarê bi wan re bibin serî yanî madam ev dostana wa dixwazin, madam ev welatên zilhêz ev e nerînê wa ê me em ê hîwarê bikin. Bi rastî nerîna me jî weko enekesê em dibînin xeyar li pêşiya Kurda li Sûriya tune. Ji hîwarê pê ve. Hîwar yanî xeyar li pêşiya Kurda tune li Sûriya ile ge karibin erdîkê peyda bikin ge li ser wê xîtaba wa bibîye, karibin tiştekî hawbeş dirust bikin. Yanî di dîrokê de ge tu veger li dîrokê Kurda daîmen di warê eskerî de li pêş ketine û wek divê întîsarat kirine lê her tim û dim nikarîbûn bibana yek û tim û dim jî di warê siyasî û guftûgoyê û mufawedata de difeşilîn. Em naxwazin di vê derfeta zêrîn de gi anha hatiye li ser Sûriya û li ser Rojavayê Kurdistanê carek di ev derfet em ji dest xwe berdin weko enekesê. Ê me em ê bi ware herin heya a dawî û em bi rastî sûr in yanî musir in li ser mesela hîwarê gi her berdewam be di navbera me wa de. Baş e birêz Şelal. Berî niha wekû tu dizanî Aldar Xelîl leşkerê roj wan bi çete bi nav kiribû. Lê gotina dawiyê ya Mezlûm Kobanê dibêje vegera leşkerê roj mehsûm e li gorî rêkeftina Dihokê. Tu çawa van gotinan dixwîne? Ev dirûbûn e di orta wa de, neqeba wa de mixabin û diyarê jî yanî PYD wekû hemû partiyê dinyayê gelek wisa ne. Yanî xelkên hinkî tund hene û xelkên hinkî nerm hene di nav wa de. Berêz Mezlûm yanî ew cenahê gihnekî maqûl e belkî hîwar bêtir pêr dibe ji xeyrî wî. Aldar bêtir temsîla wî teyarê ê gi bi erebî navê wa siqûr in dike yanî e. Lê wextê ku Amerîkî tên meydanê di nav wa de ne siqûr dimînin û ne ê din dimînin. Yanî hemû dibin bi yek şêweyê û bi yek nerînê. Û bi yek dengî û bi yek rengî weke divê diaxivin li gel enekesê û li gel raya giştî. Ê me em hevîdar in û em ji Amerîkana dixwazin jî ew berdewam bin di vê fişarê de û cedî bin di vê meselê de. Yanî ge Amerîka cedî nebe di bahweriya min de weko şexs Kurd li Rojavayê Kurdistanê ti carî nikarin bibin yek. Û tu carî nikarîn yekitîkê dirust bikin û tehqîq bikin. Bila carek dî em behsa Mezlûm Kobanê bikin. Ji ber çi Mezlûm Kobanê bêdengî ji xwe re hilbijartiye? Mebesta min jî ku ev e çend daxuyanî û twîtera belav dike lê tenha behsa binpêkirinan nekiriye, behsa kiryaran nekiriye tevî ku ENKSê çend daxuyanî belav kiriye tê de daxwaz ji Mezlûm Kobanê kiribû ku bi berpirsyaretiya xwe re be lê tenha Ti derencam nehatiye kirin. Sedem çi ye? Wellahî ez yanî nikarim û ez nizanim jî şexsiya Mezlûm tehlîl bikim. Yanî ev sual belkî ji wî bibin baştir e ji wî bibin. Hinek alî dibêjin ku fişar li ser de heye. Tu çi dibêjin? Bêguman fişar ne wek fişarê ser heye û bêguman fişarek mezin ser heye ji Amerîkana jî û ji Cîn jî ser heye ji PYD li ser heye. Mebesta min fişar li ser de heye birêz Şelal. Fişar li ser heye belê fişar li ser Mezlûm Koban heye. Nikare bi erkê xwe re be fişar li ser de heye. Wate va kiryaran nikare şermezar bike. Bêguman yanî nikare va kiryara şermezar bike û bêguman jî Mezlûm Kobanê sozê ku dabûn, we'dê ku dabûn hemû cîbecî nekirin û gelek tewafuqat di navbera birêz Mezlûm û ENKSê çêbûn di destpêkê de gelek kiryara bisekinînin. Nema bikin, nema zarokê xelkê xetif bikin, nema meselê menahicê telîmî hinekî biwesînin, razê ew mesele, hinek tiştên di bi hevdû re giyabûn tewafuqat na. Lê piştî ku tîma Amerîkî çû ew xiroqat gelek çêbûn û gelek kiryar çêbûn û Mezlûm jî her destî li ber rê wî bû tiştek nedikir yanî. Yanî evaya di raya giştî tevî dî û me teva didî û çavdêra gişa zanîbû gi birêz Mezlûm hinek sozê xwe gi dabûn û hinek tewafuqat gi li gel ENKSê kiribûn nikarîbû cêbecî nekirî yanî di bahweriya min de wê nikarîbû cêbecî bikira. Baş e, gelek spas ji bo mêvanê min birêz Şelal Gedo, serkirdeyê ENKSê û sekreterê Partiya Çep ya Demokratê Kurdî li Sûriyê Timûre bûyî li Stûdyoya Rêbaz.